Ev bajarokê piçûk Girê Sîra ye û bi ser Êlihê ve ye. Ender Demir jî li vî bajarokê piçûk xwediyê dikanek qaynaxê ye û ew karê sondajê dike. Demir û lawkê xwe wek rojek ji rojan ber bi dikana xwe ve di kolanên bajarok de bi giraniya zivistanê re hûr hûr dimeşin ku kargeha xwe vekin. Dikan vedibe, şewqa ronahiya rojê bi şewqa qaynaxa di destê Ender Demîr re li ser hesin dikevin reqsek agirî. Hosta Ender Demîr tenê karê sondajê nake. Ew hûr fikiriye, kûr fikiriye, nêzîk û dûr fikiriye ku tirimbêlek ne ji rêzê çêke. Çêkiriye jî. Ev wesayîta wî li ser erdê tirimbêl e, li ser avê jî keştî ye. Ev hostayê serkeftî piştî ku karê xwe diqedîne mifta xwe ba dide, dengek gewre bi motora tirimbîlê dikeve û ew di kolanên Girê Sîre de ber bi qeraxê Çemê Dîcleyê ve dertê rêwîtiyê. Hesenkêfê barajekê çêbû av hat heta nêzê gundê me. Min dixwast ez herim nava barajê ji xwe re bigerim. Qeyikekî lazim bû. Yanî hem gelekî ser avê çêbûna hem gelekî bi erdê çêbûna weke erebê. Ez geriyam rên tim yeke wiha tine. Hebûna me ji xwe re yeke wiha kirîbûna. Ji bona ku barajê gundê me hinekî dûr e. Qeyikekî hazir min standibûna gelekî min bavetan dû erebêkî sê çar heb Aval gelekî alêm kiribûna, însan alêm kiribûna, arqadaş hatibûna, ew jî ka hebûn tune bûn, ew jî her car pêk nedat û gelek erebe jî hebûna û bî de pêvekirina wî, barkirina wî zehmet bû. Rên tim wiha ev î jî wiha çênabe, min got ez ê ji xwe re qeyikekî çêkim, hem ku erebe be hem ku qeyik be. Çi çaxê ku bixwazim ez ê ji xwe re devê derî lê siwarê, ez herime ser barajê ji xwe re bigerim. Û çaxê ku ez bixwazim werime malê jî hîç piya nebûm werime malê. Ev tirimbêla ku di mehekî de temam bûye 17 beygîr e û bi mazotê dixebite. Heta ku îcad temam bûye jî zêdetirî 20,000 lîreyê Tirkiyê lê hatiye xerckirin. Li rêya bejayî di saetê de 15 kîlometre, Li ser avê jî di saetê de 19 mîl sur'et dike. Giraniya vî wesayîtê 700 kîlo ye û bi temamî 12 kes dikarin lê siwar bibin. Girê sîran biceye le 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 meyro Gir xopanê biceye tale ciwanê meyro Girê sîran biceye le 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 meyro Gir xopanê biceye tale ciwanê meyro Waswara heyu heye leylim lele meyro Xweziyê meyro fileye tale ciwanê meyro Waswara heyu heye lele lele meyro Xweziyê meyro Ewilê digotin tiştekî wiha çê nabe, tiştekî wiha. Çê nekiriye kes tune çawa tê çêkî? Ya min got tiştekî ku ê çi heta vêga hene jî henek henek ew çê kiriye tiştê ku vêga heye. Çaxê ku min hê nû dest pê dikir digot çê nabe çawa tê bi rê dihere çawa ser avê dihere. Piştê ku min çê kir qediya tev sora heyrî man. Çaxê ku min qedan ez hatim halê avê ve ê ku min dît rastê telefona xwe ya fotoğraf dikişand ya vîdeo dikişand ya canlı yayına dikir înternetê üzerî. Zaf xwe heyrî man û zaf başarlî dîtin. Evînakê piştê ku min qedand ku ez derketim ser avê nava bajar da ser avê çûm dihatim ê ku min dît digo ka yeka wiha ji me re çê nakî yeka wiha jî yarê heye ku em bistînin em bixwazin tu dikarî ji me re yeka wiha çêkî. Min got kî bixwaze dikarim ji re çêkim. Sonuçta kompla min çêkiriye ev îcatekî nû ye min îcat kiriye. Piştê ku ez nikarim şêke dî hîç nikare. Xwaziya min ev e dixwazim dewlet bibe yardimcî tiştê wiha baş feydelî ku her kesê lazimê kî her kesî başariyekê ku boş neçe ziyan nebe. Serî îmalata wî çêbe ku weke fabrîkayê qurmîş be kî çi bixwaze ji xwe re kîjan boyutê de kîjan metrêja bixwaze dikaribe ji xwe re yeke wiha bistîne wê jê feydelamîş be wê bigihîje amaca xwe ya dê şîrketekî mezin hebe ew jî çêdibe wê bibe yardimcî ji min re wê pir kêfxweşbûna bûya wê. Naxwazim ev başariya min ziyan bibe winda bihire. Şêniyên bajarokê Girê Sîra jî ji bo vê îcadê şanaz in ku hembajariyekî wan ev proje îcad kiriye. Ender Usta, ustayê vî gundî ye. Ender Usta zav aqilî ye. Ender Usta qeyikê çêdike ji bo xatirê ku baraj hatiye Girê Sîra ku milet têkeve kê ji xwe re bigere weka em bêjin siya ew gezmaxeke ku serê bigerin. Ji bo wisa çêkiriye. Hem bi rê ve çiçe û hem ser avê jî çiçe. Ustayê vê gundî ye, zane her tiştî çêke. Yanî yeter kî cere proje bêje, destê xwe nede vê çêke. Zaf tişkî delal e. Tişkî delal her însan jî vî tiştê aneke nikare bike. Hinga kêfa wî nake bixwaze siwar dibe dixerade ji şeş xwe re devê çem û lê dixewtê û ji wê derê careke dinê ayreten siwar dibe ji xwe re lê dixe diçe pîkinê ji wê derê careke dinê tê devê derî. Carê em tên ser avê divir e, em wî dibînin tê bi tekerê xwe tê dadikeve ne hewcî ne erebe jê re ne karîbû wê rajê. Projeyê zehf xweş e. Ez hêvî dikim projeyê teva teva jî wilo xweş be. Fikrê me fikrekî heye bes imkanî wan tune hindik e. Ji bo projeyên bi vî rengî ku ciwan pêşengiya îcadên wiha bikin, Helbet pêdivî bi destekek mezin heye. Lewra gelek ciwanên wek Ender Demîr xwedî fikrên gelek projeyan e, bes ku rê li ber wan were vekirin. Wexta ku hostayê sondajê Ender Demîr dest bi vî projeyê kir, hineka jê re got ev hostayê hanê dîn e. Ew jî got girê sîra bi sîr e, hostayê ji we re îcada xwe xilas bike û bîne. Xilas kir, anî jî. Ev îcada wî hem bejayî ye, weke ku hûn dibînin, hem jî deryayî ye. Ebdulselam Akincî Rûdaw, Girê Sîra, Êlih. Girê Sîra bi nîske lê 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 meyro Gir xopanê bi nîske tol ciwanê meyro.